Ji Rêbaz FM Dembaş xelekek nû ji programê we Dengê Hunerê dest pê dike. Îro me mêvandariya hunermend hunermendê şoreşger Şevger Hovik kiriye. Lê ji berê ez herim cemûyê ez ê hinekî behsa jiyana hunermend Şevger Hovik ji we re bikim ku hunermend Şevger Hovik ji dayik bûye sala 1957 ane li gundê Kêşikê yê bi ser bajarokê Tirbispiyê ve û demek dirêj li Tirbispiyê jiyana xwe derbas dikir. Ji malbateka hunerî bû ku bav û bira di nava malbatê de karê hunerê dikirin, ji heşt xwîşk û birayan malbat pêk dihat. Ji temenê 13 salî hunermend Şevger Hovik dest bi karê hunerê û strana kir. Di sala 1976 an de tevlî refa Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bû û li ser rêbaza Barzaniyê Nemir kar û xebata xwe berdewam dikir û ta weke îro jî li ser rêbaza Barzaniyê Nemir kar û xebatê dike. Di sala 1977 an de li welatê Urdunê li ahengên komelgeha Komaleya Kurdî de stran digotin û piştî wê berê xwe da welatê Lubnanê di sala 1980 de hunermend Şevger Hovik yekem albûma xwe ya şoreşger li welatê Lubnanê tomar kir. Hunermend Şevger Hovik di derdora 300 di navbera 300-400 stranî de heye û ji 14 albûm jî tomar kirine. Albûma wî ya balkê jî ez dibêjim bi navê Me Berzanî heye. Ji heştiyê ji sedê jî stranên wî hemû şoreşgerî ne. Her wiha hunermend Şevger Hovik helbestan jî dinivîse. Ez dibêjim derdora 1500 helbestî jî nivîsandiye û honandiye. Wekî her hunermendekî Kurd ji ber kar û xebata wî û xizmeta miletê xwe ya berdewam gelek caran hunermend Şevger Hovik rastî gef û astengiyan ji aliyê rejîma Sûriyê ve hat û ji ber wê yekê berê xwe da welatê xerîbiyê. Hunermend Şevger Hovik demeke dirêj li welatê xerîbiyê dijî derdora bijin sê sala li Swêdê neştecî bûye. Ez ê carek dî berê xwe bidim ez ê bi xêrhatina hunermend Şevger Hovik bikim. Mamosta ez bi xêrhatina te dikim. Ez gelekî keyfxweş im îro ku te cilê xwe yê Kurdî stûdyoya me xemilandiye ku ev yekem car e em hunermendek dê stûdyoya Rêbaz hazir dibe û bi cilê Kurdî ve hazir û amade dibe. Mamosta tu carek dî ez ê yekem car xêrhatina te li stûdyoya Rêbaz bikim û duwem cara duwê jî xêrhatina te li Başûrê Kurdistanê jî bikim û ya siyê jî ku hinek hinekî me behsa te dikir bes ez nizanim heger hinek tu jî behsa xwe bikî cem te hebe û ez ji bîr nekim xêrhatina Macid jî bike muzîkjenê hêja ku ew jî me re amade ye. Mamosta kerem ke. Spas te ez xilas kirim ji behsa xwe bikim, ji behsa xwe nekim. Ez tême naskirin, ez tême naskirin li gor emrekî 46 heft sal stran 13 salî ve. Belê. Zêdetir ji 20 sala gelektir ez tême Başûrê Kurdistanê. 31 salê nişim biçime Qamişloka xwe, Efrîna xwe, Kobanê xwe mixabin. Her careke ez sînorê Tirkiyê ve têm hestir û çavê min dikevin. Berî sehê ve dayika min wefat bû, rehma Xwedê li miriyê we û hemî şehîdên Kurdistanê wê li mebera Fişxabûr min erda welatê xwe dît, dayika min çû, min nikarîbû ev dayika xwe re bikêm. Ey herime ser miriyên xwe. Vê carê revîna min ne ji rejîmê bû, zêdetir ji PKK û PYD bû, ez dibêjim PYD, PKK yanî ew babetekî dî ye. Wek te gotî ez nav siyasetê jî kar kar dikir û heta giham mekteb siyasî û kongre dawî min ji hêla xwe ve xwe tenzîmî sekinand lê ez nehatime sekinandin heta rehet canê min de hebe ez ê berevanê partiya xwe û rêbazê bim lê karê hunerî û helbestê de wek pêşmergekî ez ê xizmetê bikim. Hew wek pêşmerga jî ew mîdalya pêşmerge dane min der'el pêşmerge ez kirim hunermendekî pêşmerge. Û ez bawer dikim şerefek mezin e jî berî du şeve ez bi van cile çûm vê şaşikê çûme hezûra cenabê serok û pêşwazî germ li min kir her wekû kurekî wî gelek caran dîtibû lê vê carê cude bû gote min her tiştekî tu bivêt Kurdistanê ez hazir im hesê bike tu ji malê yî em hemî ji te hez dikin. Em jî got zaroktî ve min her wekû te wekû malbat malbava xwe dîtiye û rêbaz vê rêbazê ez kirime şevger nexwazê tiştekî dîba me. Gelekî spasiya we wek radyoya rêbaz dikim ez bi xwe yek ji guhdarê wê me ji piştgiriyê wê me jî. Ez nexweş jî bûm û bakire min bila mêvan biborin yanî dengê min ê ketiye. Belê ku tu dibêjî ez jî yek ji guhdar û bînerên te tu programê me çawa dibînî ku. Min endamekî xwe xadimekî xwe bibînin di vir de ji ber ku ez xadim im rutba min xidme ye ne mekteb siyasî min bilind dike ne Swêd min mezin dike sih salî Swêd bûm 20 sal li Qamişlo bûm li Tirbespiyê her min gotiye ez kêşikê me yanî min gotiye erê gundê min biçûk e lê ez bi Şamê nadim. Yara dilê min esmer bê ez bi gewr û gewrê Swîdiya û Ewropiya nadim. Belê. Spas bo kekê Macid îro xizmetê dike. Wê kêmasî eger musîqê hebin û deng de tiştine şevguhêrkeke bila miletê me zanibe yanî ne pîvaneke hunerî ye tenê pêşdarkirineke ez û Mamosta Macid em ê xizmeta we de bin û spasiya wan biraderê pişt kemîrê jî dikim. Dibêjin hemî koçer in min sîrik xwe re neaniye piştî bernamij bila sîrikê bidim jê hez dikim. Belê. Alî rexê aliya jî ser we têne hesêb kirin. Belê ew jî sîrikê Em ê babetekî wilo hunerî û piçekî henek ji ber ku bi rastî êşê em êşandine, xema em êşandine, em ê ji mirinê ken çê bikin û em ê ji kuştinê jiyanê ava bikin û bila miletê me omîdar be heta me Barzanî heye wê Kurdistan hebe û straneke min a nû cara yekemîn e ez ê di rêbaz de îro bêjim me bi tenê bi tenê Serok Belê mamosta berî stranê bijî te behsa radyoya rêbaz kir. Bi rastî nerîna te wekî mamostayekî ji me re gelekî girîng e. Te got ez guhdarê û bînerê radyoya rêbaz im û bi taybetî di bernama Dengê Hunerê me nav lê kir Dengê Hunerê û me dixwest bi rastî û em Dengê Hunera Kurdî bin te tu nerîna xwe ji me re bi rastî Dengê Hunerê ye yan jî dikarî nerîna xwe ser bernamê jî bidî? Ez guhdarî dikim, zanê em di globalîzmê de ne, ewa çerxeke nû ye, gêncên wekû we bişin yanî di vê înternetê de, înternet du sîleh in, sîlehekî însan weke kêrê meriv xwe pê dikuje û kêr meriv carna pê xizmetê dike. Înternet hinek jê fewdayê tê de dikin û hinek jê camêrê weke we xizmetê tê dikin. Ez guhdariya rêbaz dikim xelek bi xelek tiştekî gelek pîroz e û bawer ke heger ne zêdeyî deh televîzyon wê ne kêmtir e. Belê. Piştgiriya we dikim. Belê mamosta em dikarin stranekî hinekî keyfxweşiyê. Baş em ê pêşî şaşika sor dest pê bikin. Belê kerem. Şaşik jî bûye weke ala kurdî ji Kurdistanê re şerê wê tê kirin ji ber ku şaşik simbol e. Belê ew jî ya. Simbola hebûna me ye. Vêca ev hozanê min in, awazê min in. Niha dikeve CD nû li Duhokê tomar dikin. Belê. Dimbekê bilind kir. Ez bê qurbane wê şeşke sor Wê bi destê te bilind bê bê hala me jor Ez bê qurbane wê şeşke sor Wê bi destê te bilind bê bê hala me jor Mane te dikom serê xwe naçemînin ebed Sînorê Kurdistan deyn bi xwîna xwe sor Sînorê wala deynin bi xwîna xwe sor Her bêjî her bêjî bêjî pêşmerge Her bêjî û her bêjî serok pêşmerge ye Her bêjî û her bêjî bêjî pêşmerge Her bêjî û her bêjî serok pêşmerge ye Serok pêşmerge ye. Xuda rêbazî rêbazek pîroz Bê kir daxwazî serxwebûne doz Xudan rêbazî rêbazek pîroz Bê kir daxwazî serxwebûne doz Pêşmergên te ne bê can û bê soz Canê me bi gorî bê vê axa pîroz Canê me gorî bê vê. Axa pîroz. Her bijî û her bijî, bijî pêşmerge. Her bijî û her bijî, serok pêşmerge ye. Her bijî û her bijî, bijî pêşmerge. Her bijî û her bijî, serok pêşmerge ye. Serok pêşmerge ye. Em têne nasîn hîro li cîhan, her bê navê te ey şêrê berzan. Em têne nasîn hîro li cîhan, her bê navê te ey şêrê berzan. Di şer û sengeran de destan tomar kir, Xakurk û Korê, Şingal û Koban. Xakurk û Korê, Şingal û Koban. Her bijî û her bijî, bijî pêşmerge. Her bijî û her bijî, serok pêşmerge ye. Her bijî û her bijî, bijî pêşmerge. Her bijî û her bijî, serok pêşmerge ye. Serok pêşmerge ye. Ez bê qurbana vê şaşika sor, wê bi destê te bilind bibe ala me jor. Ez bê qurbana vê şaşika sor, wê bi destê te bilind bibe ala me jor. Mane te digom serê xwe naçemînin ebed, sînorê wala deynin bi xwîna xwe sor. Sînorê Kurdistan deynin bi xwîna xwe sor. Her bijî û her bijî, bijî pêşmerge. Her bijî û her bijî, serok pêşmerge ye. Her bijî û her bijî, bijî pêşmerge. Her bijî û her bijî, serok pêşmerge ye. Serok pêşmerge ye. Serok pêşmerge ye. Belê gelek spas dest xweş bê. Belê bînerên hêja hûn dikarin bi awayekî zindî li ser rûpela me ya Facebookê hûn komêntên xwe pirsên xwe bişînin ji me re heger hûn dixwazin pirsekî ji mamosta bikin hûn dikarin bi rêya komênta ji me re bişînin li ser Viberê WhatsAppê li ser jimara 0750 776 74 73 ev jî hûn dikarin peywendiyan jî bi me re bikin her wiha hûn dikarin li radyoya Rêbaz bişopînin li ser pêla 102.3 mamosta Ez ê carek dî vekirim cem te, tu dikarî ji me re behsa çîroka vê stranê bikî, te behsa ez dibêjim belkî ew li ser pêşmerge û her li ser Serok Barzanî bû. Ma stranê min yanî ez. Gotin û awazê te bûn? Cemê stranê min guhdar yanî stranên min in awazê min in. Nêzîkî 26 heft hunermenda jî stran û awazê min gotine. Belê. Ji rehmetê Selah Osê, Sîpan, Kanîwar, Silêman, Şewqî, Gara, Elî, Hadî, Nezîr Mihemed, Hemze Yûsif gelek ew Hozan Derwîş ew alvêrê gelek ha gotiye. Nav gelek in er him kî bide min jî ez qebûl dikim. Ne ku meselen. Belê mamosta di warê hunerê de gelek car em dibînin stran du hunermend hev re dibêjin. Ev strana ez qurbana şaşka sor ser pirsa te ez dema referandûmê ez hatim her careke bîranîna Oxirbûna rehmetiyê Barzanî, dayikbûna wî ez li Kurdistanê amade me. Yanî her wek ku got werê hecê, werê ez têm tewaf dikim. Ji ber wê jî straneke min heye Barzanî qobileta Kurd e ew jî nû e ez ê di rêbaz de îro bêjim. Belê. Tiştin hene ez ê di rêbaz de bêjim. Şansê we ye û di strana min de got xwedan rêbazî rêbazek pîroz her navê rêbaz tê de weş weşkû biriye we. Belê em jî li ser rêbazê ne. Em jî her li ser rêbaza Barzaniyê ne mirin. Em dixwazin ku te tu yekem car ji rêbaz re bêjî kerem ke dest pê bike. Ez ê strana pêşmerge bêjim. Min eva şaşika sor di referandomê de çêkiriye û got û di hemû bajarokên başûr de min ev stran got. Ez ê niha tomar jî bikim nêzîk. Strana Pêşmerge parazvanê welat in. Ez spasiya birêz Emîd Helgurd Hikmet dikim û birayê xwe Hekîm Botanî ge Emîd Helgurd qaa mu'temerata de li kampa Domîzê ji Hewlêrê hat. Wîsama Der'a li Pêşmerge da min û li ser nivîsand Hunermendê Pêşmerge. Eva jî şerefek mezin e. Ez niha hunermendekî Pêşmerge me. Belê kerem ke. Hinekî îqaa hevê bilind bû. Parêzvanê milletî pêşmerge can fîdayê welatî pêşmerge Parêzvanê milletî pêşmerge can fîdayê welatî pêşmerge Şêrê welat pêşmerge û bijî bijî pêşmerge Şêrê welat pêşmerge û bijî bijî pêşmerge. We bê xwîna xwe yê sor ala welat hilda cor pêşmerge. We bê xwîna xwe yê sor bo me danî sînor pêşmerge. We bê xwîna xwe yê sor ala welat hilda cor pêşmerge. We bê xwîna xwe yê sor bo me danî sînor pêşmerge. Parêzvanê welatî pêşmerge can fîdayê milletî pêşmerge şêrê welat pêşmerge bijî bijî pêşmerge şêrê welat pêşmerge bijî bijî pêşmerge. Pêşmerge şerî de serokê te gel te ye Pêşmerge her dilopek ji xwîna te berhamê dewletê ye Pêşmerge Pêşmerge şerî de serokê te gel te ye Pêşmerge her dilopek ji xwîna te qelenê dewletê ye Pêşmerge parêzvanê milletî Pêşmerge can fîdayê welatî Pêşmerge şêrê welat Pêşmerge bijî bijî Pêşmerge şêrê welat Pêşmerge bijî bijî Pêşmerge. Bijî Pêşmergên roj, bijî hemî Pêşmerge. Rêzê digirin navê te bade deng li cîhanê Pêşmerge Dijmin şikest li ber te 40 Şingal û Kobanê Pêşmerge Rêzê digirin navê te bade deng li cîhanê Pêşmerge Dijmin şikest hember te 40 Şingal û Kobanê Pêşmerge. Parazvanê welatî Pêşmerge, can fîdayê miletî Pêşmerge, şêrê welat Pêşmerge, bijî bijî Pêşmerge, şêrê welat Pêşmerge, bijî bijî Pêşmerge. Gelek spas. Pêşmerge taca serê min e. Gelek spas ji bo Macit jî destê te sax bê. Mamosta. Vê stranê dikine klîp. Belê. Spasiya cenabê serok dikim. Nizanim ez ê mecbûr im hişkerekim qenciya wî. Belê me pirsa xwe jî ji te sedema seredana te ji bo Başûrê Kurdistanê. Belê ev ê klîpê û klîp nedî cenabê serok erîkariya min dike bo van ser hesabê xas. Belê. Hurmete gelek mezin da xwe pêşî da Kurdistanê dûre da min wek kurekî xwe ez hembêz kirim. Û min gotiye de ez kurê rêbazê me, kurekî te me, kurê malbatê me, gote em hemî ji te hez dikin û zû ve jî ez mutabaa te dikim û gelek cara jî min tu dîtiye. Vê ca min wî got ev e û CD ke û çend klîpek in rojên bê înşallah hûn ê bibînin. Strana Pêşmerge. Belê em dikarin bijin ez serdana te ji bo Başûrê Kurdistanê ji ber tu çend klîpekî tomar bikî albûma xwe derxî? Na. Min xwestibû cenabê serok şandin pey min û ez hatim xizmeta wî. Klîp gava duyê ez hatim tenê bi mebest ne dî li gor çi emir dike di xizmeta wî de me di xizmeta Kurdistanê de. Ez pêşmerge me. Ez ê hin kesên me re jî beşdar ez ê komentên we jî bixwînim nameyên we jî. Nêçîrvan Ehmed, Dara Yûsif, Sam Her Dara Yûsif, Hozan Hesê, Mihemed Hemê, Elî Brahîm, hemû rêz û silav ji bo we hemiya, Wensa Elî Brahîm. Bi rastî gelek komênt hatine û silava ji Silavê min jî bo hemiyan. Belê. Yek bi yek. Cûcû, Seher, Hozan Xelîl, Sam Samî Hesen, Wensa Ebdullah gelek spas ji bo komêntê we û heger hûn hez kin pirsina arastî mamosta Şevger bikin hûn dikarin bi rêya komênta û herwiha peywendiya jî me re bikin. Mamosta çima navê te hunermend Şevger Hovik navbang e bi hunermendê şoreşger û pêşmerge? Nizanim ez şensekî dima xwe ne ku ez xirûrekê dikim. Zaroktiya xwe min ji rêbazê hez kir, bavê min di nav helbestê de bû. Di wan dema de salên yanî ez bêjim te zî be yanî eger bêjim 50 sal. Ema 45 şeş sal ji ber wê ji ber wê strana yanî min hez Berzanî kir û Berzanî ez kirim şefger ez vê karim bêjim eşq û avîna Berzanî û pêşmerge Ez kirim şevger. Yanî ez Barzanî me berî got ez partî bim. Malbata min jî min gotiye, min ev cenabê serok li her cihî jî gotiye, ez ne mubalexê dikim, ez temeluqê nakim wek hurmetan bo hemî hunermenda wek geleka. Lê ev taybetmendiya min e, taybetmendiya malbata me ye, lê taybetmendiya min e. Ez li ku dê bim, li Ewropa bim, ez bi vî şal û şapkî û şaşika sor derdikevim. Yanî min ez zindî wekî dî nabêjim. Ez 21 sal tême Kurdistanê, her li serê van çiya bajar û gundek nemaye min negotiye. Ji wilqa helbestê min 80% navê Berzanî tê de derbas dibe û pêşmerge. Vêca ez hunermendê rêbazê me, ez karim wisa bêjim belkî hunermendekî stranek di dose Berzanî gotibê min bi sed gotiye. Ez hê jî dibêjim û ez ê bêjim û belê. Belê mamosta navê Şevger Hovik Navê ev ji navekî bijin şoreşger e yan jî navê te bi xwe şevger e? Navê min şevger e. Çîroka navê te? Şevger e, her şevger e û ez digerim bi roj jî digerim şev jî digerim. Belê mamosta pirseka min e dî peywendiya te bi hunermendên din re çawa ye? Em bijin. Ji hemî hunermenda hez dikim. Yê kevin yê nû. Tehsîn Taha têkilî min wî ber hevdû re hebûn vêrê û tê dihatim û yê te hunermendê Zaxo gelek û yê mê Rojava jî gelek û ji hemî ke hez dikim. Belê bandora wî li ser te hebûn bijin sûda wî feyda wî. Hunera min belkî cude ye ji ya Rojava ez vekirî dibêjim du stayl nav hevdû de ne. Staylek jê nîvxerbî û xerbîya ku wek şerqî zarokê min Şoreş û kurê min Rogeş ew alîkar û hinek swêdî wek şevger ew staylek min e û stayla min a dî di serê wê de Di strana pêşî de gelektir bi ser Başûr ve diçû, min gelekî li Elî Merdan û Tahir Tewfîq û Tehsîn Taha û wana min guhdarî dikir, yanî min ji wir ew kaniya cewaziya staylê digirt. Lê min bo xwe jî tiştek mezin çêkir. Ez ne muqeldê kesekî me, ez tenê ji malbatê mezin min strandiye. Dengê bavê min gelek xweş bû. Belê peywendiya te hin hunermendê din yê şoreşger re hene wekî em bijin wek Hesen Şerîf. Hesen Şerîf dostê min e, Şivan Rehîm min e, hemî hunermend hevalê min in, dostê min in. Peywendiya we Hozan Derwîş, ev gelek hunermendî Taha Ekreyî, Mihemed Taha Ekreyî, hunermendê Zaxo hemî. Belê rêkberî em bijin munafesat di navbera hunermenda de tu çawa dibînî? Heye em bijin Xwedê ew hunermendê ku ji hunermenda biqeherê û behsa wî bike qels e. Belê. Qels e helbet nexweş e jî û qels e jî. Ji ber ev Kurdistan û ev televîzyon ne ya min tenê ye û stran ne ya min tenê ye û û muzîkjenên wê orkê ne ya Macid tenê ye û spîkerê televîzyonê ne tu tenê. Kurdistan her kes kê ji cem xwe karekî dike û xizmetekê dike û her kes kê Cemhûrkî heye. Min bo min cemhûr û şehret. Belê bandora wê ya îcabî heye yan jî selbî ye heger em bijin munafese di navbera we de hebe. Munafese eger hebe eger munafese hebe ku ez stranekê xweştir jekî dî çêkim. Belê. Munafese xweş e. Ana min dît biraderê me Macid straneke min min şevê dî strandinê niha musîkên min çêkirin belkî ji wa stranê min xweştir kêfa min hat û hîna belkî xwe di wê munafesê de dît. Tu fêm kir? Heger munafese ez karibim stranekê xweştir bikim yan hinek straneke min xweştir bikin ez diçim destî ji Belê tu dibêjî tu dibêjî kî Ya ew munafesa xeber bê ew munafesa ku xeber bin û êşandin bê û û tenê yek çavreşê bavên ji bo ûrê min yan çavê min yan birayê min yan serê min yan bavê min yan eşîra min yan zan çi ye yan hizbê min partiya min ev e ne munafese ev ça zikreşî ye û zikreşî cem hunermenda gelek. Yê ku tu dibînî ew munafesê te ye. Em bijin ji hunermendên kurd. Munafisê min neviyê min Darîn e. Belê. Neviyê min Darîn e, dayika wî yanî nîv kurd e û nîv swêdî ye. Bavê kurd e Îranê û ew diya wê swêdî ye. Vêca ew jî kurdî diaxive û diraje megrefonê û stranê min xira dike û carna xweş dike. Dibêje tembûrayî heye û got qeherê têla diqetêne dibêje min têla zû lê xist jî. Belê mamosta ew em dibêjin hin gelek cara hunermend di warê hunerê de em bijin diyo du hunermend hev re distrên û strana tomar dikin. Te ev em bijin ev tecribe ev te carna bi hunermenda re stran tomar kirin û bi hev re stran gotine? Ez berpirsê Koma Narîn beşê vemrêne ji bin jî. Ez beşê musîkê bûm heta ez derketima Ewropa ji damezranda wê ya ser bi Partî Demokratî Kurdistana Rojava ve. Koma Narîn koma herî mezin bû û gelek cara jî min serpirştiya gelek komên deverê dikirin. Rehma Xwedê li bavê Qehreman bê li Dêrikê bû. Ez wî diçûne Dêrikê û em diçûne Girêpirê û diçûne heta Eleqosê û gelek ciha komê me hebûn. Min pişt yanî wî Terbespiyê min serpirştiya wan jî dikir û weke gotî min gelek stran dane komê. Keçikina bi min re geleka strand û min fêde jî ji wan dît. Çûçik jî bûn niha bûne hunermendna mezin. Belê mamosta te niha çi ji me re anî? Û ez ê niha strana me Berzanî heye. Belê ew jî her em bijin neteweyî ye. Navê sêda min e nû ye. Belê kerem ke em dixwazin ku tu stranekî evînî jî. Ev ez ê evînî bêjim piştî vê. Me me navê got em ser Berzanî re naqevêzin ku serê me tê herê. Belê kerem ke. Ne min hozana min heye divê ser hişkim ji dozê re. Mice ji rêbazê re jî ser hişkim. Kerem ke rêbaz rêbaza te ye. Ya me teve ya miletê kurd e yanî. Gelek caran min gotiye gelek partî çêbûne rêbazê wan nînin. Ji min aciz bûne. Ez tehedî dikim ku yek partiya Rojavayê Kurdistan yan partiyên dî li bakur başûr derê dî ku rêbazê wan hebin. Belê me tenê yek rêbaz heye wan. Na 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 vekirî rêbazê wan nînin. Rêbaz rêbaz nînin. Heger em bê şuîyet rêbaza wan marksî ye. Lê rêbaza kurda partîke rêbaz bê bi serê xwe rêbaz bê nava de nînin. Ji ber wê jî şerê vê rêbazê dikin rêbaza serxwebûnê. Belê, heger Amerîka. Heger Amerîka. Îqaa dîsa îqaa Şêxanî. Heger Amerîka George Washington hebe Heger Afrîka Wan Mandela hebe Heger Hindistan Mahatma Gandhi hebe Me gelê Kurdistan Berzanî heye Berzaniyek heye Berzaniyek heye. Me gelê Kurdistan Berzaniyek heye, Berzanî heye, Berzaniyek heye. Eger pirs bikin ji xaka Kurdistan, eger pirs bikin şehîdê goristan, wê bêjin Berzanî dikir doza Kurdan. Berzanî simbola vî miletê me ye, vî miletê me ye, vî miletê me ye. Berzanî simbola vî miletê me ye, vî miletê me ye, vî miletê me ye. Eger pirs bikin Şêx Seîdê Pîran, Şêx Mehmûd û Qazî kolana Çarçiran. Eger pirs bikin Şêx Seîdê Pîran, Şêx Mehmûd û Qazî kolana Çarçiran. Hejar û Namî Sindî Bedirxan, wê bêjin Berzanî ew nasnama me ye, ew omîda me ye, ew simbola me ye. Wê bêjin Berzanî ew nasnama me ye, ew omîda me ye, ew simbola me ye. Eger pirs bikin zarokeke digirî, eger pirs bikin girtî li pişt derî, eger pirs bikin sax û yekî mirî, wê bêjin Berzanî bavê netewa me ye, ew e simbola me ye, ew jî omîda me ye. Wê bêjin Berzanî bavê netewa me ye, bavê netewa me ye, bavê netewa me ye. Belê gelek spas. Stranê evînî jî dixwestin ne? Belê kerem ke te. Wala ez ê Hinekî. ez ê evînî jî kî bêjim çima ne? Ê. Baş e par li vî cihî me ji hevdu hez kiribû. Par li vî cihî. Em bo genca dibêjin ha ne ve. Ev stran jî divê evîn jî hebe yanî merev welatekî çê dike de kul û derd û êş nemên. Xweska ew roj ku miletê me ji wekû hemî miletê dinyayê xudan ala xwe bê li şûna van êş û girî kêf û şahî, dîskotê, kafeterya hebin. Ev cilkên reş û eban nemênin, cilên xweşik û spehî li xort û keçê me bin. Yanî jiyaneke xweş û medeniyet. Dê. Silav li gencên Kurdistanê. Îqaayê bilind ke. Çima kêm dike? Par li vî cihî me hev nas kiribû. Par li vî cihî me ji hev hez kiribû. Par li vî cihî me hev nas kiribû. Par li vî cihî. Me ji hev hez kiribû. Erê cana min ê, me sozek dabû hev. Erê cana min ê, me sozek dabû hev. Sonda me evîn bû, ew jî soza min bû. Sonda me evîn bû, ew jî sonda min bû. Par li vî cihî te maçek dabû min Tama wê maçê naçê ji lêvê min Par li vî wextî te maçek dabû min Tama wê maçê naçê ji lêvê min Erê sebra min ê te sozek dabû min Erê cana min ê te sozek dabû min Sonda me evîn bû ew jî soza min bû Sonda me evîn bû ew jî soza min bû. Par li vî cihî te wênê xwe da min Par li vî cihî te helbestek da min Par li vî wextî te wênê xwe da min Ew rengê te yê ciwan tim li ber çavê min Bawer ke rinda min ti awaza dilê min Xweştirîn awazî ji nav hunera min Xweştirîn awazî li ber dilê min Par li vî wextî me hev nas kiribû Par li vî çaxî me ji hev hez kiribû Par di vî wextî me hev nas kiribû Par li vî cihî me ji hev hez kiribû Erê cana min ê te sozek dabû min Erê berxa min ê te sozek dabû min Sonda me evîn bû ew jî soza min bû Sonda me evîn bû ew jî soza min bû. Belê. Gelek spas, dest xweş, dest xweş Macid. Gelek spas mamosta Zên ku min bixwînim zanibim kî bi me re ye. Hemrîn Berzanî, Mihemed Elî Derwîş, Dara Yûsif, Kemal Nesredîn Birhik, Ehmed Xişo, Jîn Meymo, Azad Bozan, Cemîl Tiltemer, Lorîn Hesen. Gelek spas ji bo komentê we, her slavê xwe ji pêşmerga re dişînin. Gelek spas Hejar Têlo, gelek spas slavê xwe ji mamosta re jî dişîne. Hozan Xelîl Bicê Pijî Pêşmerge, Hozan Hesê, Lorîn Hesen, Xelîl Omer gelek spas ji bo komentê we. Besam Dêrikî gelek spas ji bo te. Her wiha Dara Yûsif û Lorîn û Xalid Berwarî jî Hejar Têlo hemî jî slavê xwe dişînin û ji pêşmerge re dişînin gelek spas ji bo. Slavê min bo hemî ye bo Kekê Hemrîn Barzanî Bo her kesekî yek bi yek bê ferq û cudahî hemî çavê min in. Belê mamosta, tu asta hunera kurdî di vî demî de tu çawa dibînî? Em dibêjin daketiye kêm bûye yan jî? Bi Xwedê yanî piştî te em bêjin ez xwe navê nakim îdê şoreşa Rojhilata Navîn şoreşê derket û milet belê belê di wir de huner û peyv û siyaset û hemî tişt hat perçiqandin yanî geleka jê. Di jiyana xwe de strana netewî nedigotin û carna şerê wê jî dikirin û şerê me jî dikirin çima em tenê siyasetê yan strana siyasî dibêjin berê xwe dane me van hunermendê me yê ku dawet gotin hurmetan bo wan lê niha ew jî îde dibêjin û carna jê van stranê qewmî yê ku hizn û girî dikin ya reqsê û qîr û qiyamet dike ku tu çawa stranekê sê Leyla Qasim bêjî û xelk li ber bireqisin yan ser Enfal û xelk li ber bireqisin yanî huner bi xwe rewşenbîrîke mezin e. Huner hene, hunermendê hêja hene, hunermendê xwedan name hene, yê di hundirê rêbaza hunerî de ne û di rêbaza de ne jî bi mêjikî baş li hunerê guhdarî dikin. Heta tu straneke evînî jî bêjê divê çareseriya strana evînî bikî. Kesî wek mamoste Seîd Yûsif yanî qîmet nedaye jinê, jinê jinê taca serê min ê yan jî em bêjin jin çênebû ji bo malê dinê bi diha ez keça kurd im min re hişt nizanim tifingê min da milê xwe yanî kerî têrê li ezmanê çûn Kurdistanê keça min şorişvan e yanî vî camêrî gelek Belê mamosta di nerîna te de huner jî zanist e yanî ilm e em dibêjin? Her tişt ilm e. Eger helbest jî ilm e û stran jî ilm e û siyaset jî ilm e. Lê mixabin me Kurda weke nanê şikeva raştiyê de û carna me rikberî bi hevdûrê kîlkê te behsa minafeseyê kir weke dibê menî Elî Tabê ekter kê dengê xwe bilind bike di hunerê mem diyê de jî yanî mixabin yanî hinekan hat here yanî ez di riya Radya Rêbaz de min li gelek kampan jî gote berpirsan. Yanî di merev şerm dike stranê ku daweta tê têne gotin bi orkê rast e lê hemî rebabê lê dixin. Reqsa kurmancî bi rebabê ye û şêxanî bi rebabê ye û koçerî bi rebabê ye û dervî zirna kurdî ye devrî aletê kurdî ne qirrik hemî stran bûne erebî keçikê me î de yanî ez ne dijî musîqa erebî û zimanê erebî û zimanê tirkî me lê xelkê zimanê me biriye hunera xwe xurt kirine û awazê me birine yê me ji nûka ketine Stranê xwe xirab dikin û di hundirê kûdê de penaberiyê. Belê li gorî gotinê te ku hunera kurdî nayê parastin. Nayê parastin, nayê parastin ku ez ez asayîş ba me, ez mesûlek ba me, çi hunermendekî ku strana kurdî seqet bike û cilê erebî, tirkî, farisî bê min qebûl nake. Ev erkê hunermend e yan berpirs e? Wela hunermend ew gerek xwedan ûjdan bê ew xira nekî. Me rebenê berpirs wê çi bike yanî? Li ser hunermend e. Hunermend e belê. Eger hunermend bê. Eger hunermend bê. Hunermendî lazim e multezem bê, lazim e xwedan peyva paqij bê di zimanê kurdî de, xwedan awaz bê û di resenetiya strana kurdî de tiştê Belê te behsa resentiya strana kurdî kir, ka tê niha çi stranekî ji me re bêje? Em ê Derwîş Şe'dî bêjin, tu bela xwe navekî ne? Belê ez bela xwe ji te re. Bîranîna Şingalê ye û ya Enfala ye, hezar rehmet li miriyên wan şehîda. Yê Kobanê û yê Şingalê û yê Efrîna got dilê me û kezeba me. Silav bo hemî Efrîniya. Efrîn dilê Kurdistanê ye, bûka Kurdistanê ye, Kerkûk dilê Kurdistanê ye, Şingal cergê Kurdistanê ye. Em birîndar in ji deh hêla ve. Min stran ser Şingal û Koban wan jî gotiye lê em dibêjin silavê me ji gelê me re. Ez ê Derwêşê Evdî bo Kurdên resen bêjim. Ez bi xwe ez deh cara çûme Hecê Laleş. Belê kerem. Bes heca min berzan e, qubleta min berzan e, bi rastî bê temelluq ev di stranê xwe de min gotiye. Dînê min jî berzan e. Hicaz. Haylo lo haylo lo haylo lo haylo lo haylo lo haylo lo Êrî derwêş û heyran min ê digo wezênekî kî me qurban wezêne milî me Çend cara min ê ji te ne gotî derwêş û wezênekî kî me heyran wezêne milî me Di ez ê ku asadûn wexa siwarî ez berê lawikê zîdî me Lo hey lo ey lo hey lo ey lo hey lo ey lo hey lo. Bedûlê dibêje Lolo derwêşo serê vê sibekê wezê mîna kijrevê jorî law xizka min ji xwe re bixwesta. Delalikê li ber dilê min o serê vê sibekê min daa kijrevê jorî law ji xwe re bixwesta bila kinî siwara siwarê helbê lawikê êzîdî tene tene li bin konê mala bavê min keçikê min Edûlê birawista. Te bila wî xweşmerî tasek avê ji min xwestiba min ê cotê memkê xwe mîna di fincanê firfûrî jê kirbane qewartiba yeke şîrek avê davane li destam Te dema çavê derwêş Evdî lawikê zîdî ketibane çavê min Edûlê zerî zeytûnî min ê çavê xwe jê re îşaret kiriba lê vê xwe yî nazikî jê re bikestam Te bila nûga Xwedê Ezraîlê xwe siyandibane emanetê xwe ji min bixwesta Heylo lo heylo lo heylo lo heylo. Edûlê dibêje lolo derwêşo qurba min ê çend cara gotî wezê ne bi malim wezê ne bi mêrim. Delalikê li ber dilê min û mane min ê ji te li çend cara gotî wezê ne bi malim wezê ne bi mêrim. Ez ê xwe hed bira duwazdem bismamê mîna şêrim. Rojê sê cara li kewkebî milaz lawikê êzîdî siwarî ez berê ez nebînim ez ê xwe berdim ser wî cebanî du vê teşiya xwe hed bira 12 pismamê xwe ser rihê bavê xwe de veşêrim heylo lo heylo lo heylo lo heylo çap ez hişte dikim ev stran jî taybet dayika şoreş navê Esmerê. Em ji bo wê çêkirin min du stran sê stran bo wê çêkirine û nizanim. Bi dilê wê bûn? Dilê wê ne çima ne bi dilê wê ne? Belê kir. Ew dilê min e ez bi dilê wê ne me. Şansê we ev zekmî me û dengê min ketiye hûn ê biborin. Ez heşte dikim bê tu ji berê We delala min ê û heylê esmerê Ez heşte dikim lê û bê tu ji berê We delala min ê û heylê esmerê Emrê ku diçe nema vegerê Çend salên Ewropa ber xweşî herin Emrê ku diçe nema vegerê Çend salê gomane ber xweşî herin Ez heşte dikim bêhtir ji berê We delala min ê û heylê esmerê Ez heşte dikim bêhtir ji berê We delala min ê û heylê esmerê Emrê ku diçe nema vegerê Çend salê gomane ber xweşî herin Emrê ku diçe nema vegerê Çend salê gomane ber xweşî herin. Eger ez dîn bim ez dînê te me Heger aşiq bim aşiqê te me Heger ez dîn bim ez dînê te me Heger aşiq bim aşiqê te me Dilê me yek e wilo li min neke Xwe giran meke heylê esmerê Dilê me yek e dilê me yek e Xwe giran meke heylê esmerê û ez heşte dikim bêhtir ji berê We delala min ê û heylê esmerê û ez heşte dikim lê û heylê esmerê We delala min ê bêhtir ji. Emrê ku diçe nema vegerê çend salê ku mane ber xweşî herê. Emrê ku diçe nema vegerê çend salê ku mane ber xweşî herê. Bêne bîra xwe em çawa gihan hev Bêne bîra xwe me çawa gul dan hev Bêne bîra xwe em çawa gihan hev. Bêne bîra xwe me çawa gul dan hev. Li ber pencerê çîrok digotin bi hev şadî bûn wek gula pencerê. Li ber heyvê me çîrok digotin bi hev şadî bûn wek gula pencerê. Eylê esmerê tu avîna dilê min î lê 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 lê. Gelekî spas ev jî bo dayika Şoreş bû ne? Bo dayika Şoreş dest xweş bê Macid. Ez ên komentê dî jî bixwînim. Besam Dêrikî silava ji te re dişînê. Umer Mihemed. Strana bi tenê serok rêberê. Nîzar Nezîr Berzanî silav ji bo te jî. Herwiha Besam Dêrikî gelek silav ji te re hatine. Amûda Bavê Mihemed. Xelat Teyib jî silava ji te re dişînê. Hewar Felek dest xweş bê. Hoşeng Salih, Mihemed Osman Derwîş gelek spas ji bo we. Jiyan Badir Fereh gelek spas ji bo komênta te jî destxweşiyê li te dike. Dibêje komêntek hatiye daxwaziyek ji te dikin dibêje Xelat Teyib dibêje heger derfet hebe mamosta strana tenê me Barzanî heye parçekî bêjê Hoşeng Salih Jiyan Badir Umer Mihemed bi rastî gelek komênt hatine ez daxwaza lêborînê dikim her wiha Şevger Kobanê jî silava dişînê. Ji hemiyê re çiyekê me dibînê guhdarî dike yan nikaribe yan pêş de guhdarî bike Silavê min ji wan re. Yek bi yek. Ji wan hez dikim. Belê bi rastî ez daxwaza lêborînê jî dikim ku ez nikarim komentê we hemiya bixwînim. Wextê me neçê stran gelek in. Hûn pirsa gelekî dikin. Pirsa bê li careke dî mana sibe jî mêvan im. Belê mamosta. Bi tenê bi tenê tu serok û rêberê me. Belê kerem ke. Ev stran nû e. Diyarî di riya rêbaz re. Diyarî bo cenabê serok û malbata serok û pêşmerge. Û rêbaz nas. Bi tenê her tuwîrê baz û serokê me Çar parçeyên Kurdistan dibê tu omîda me Bi tenê her tuwî rêber û serokê me Çar parçeyên Kurdistan dibê tu omîda me Berzanî hêja ye gorî wî bê canê me Berzanî hêja ye gorî wî bê canê me. Rêberê serxwebûnê te referandom kire diyar Cîhan jî li te kom bû. Biryarê tê nehat xwar Rêberê serxwebûnê Referandom te kir diyar Cîhan serê te kom bû Ji biryarê tê natî xwar Mixabin van cehşa Kerkûk firotina yar Mixabin van cehşa Kerkûk firotina yar Bi tenê bi tenê tê rêber û serokê me. Çar perçeyên Kurdistan dibê tu omîda me Berzanî hêja ye gorî wî bê canê me Berzanî hêja ye gorî wî bê rihê me. Ger tu bijî bi romet, tim bixwaze dewlet, xwe nefiroje dujminan, ne jî jiyana zillet. Ger tu bijî bi romet, tim bixwaze dewlet, xwe nefiroje dujminan. Hejî jiyana zillet Tirk û Faris û Ereb Xêra te nabin ebed Tirk û Faris û Ereb Xêra te nabin ebed Bi tenê her tu wî Rêber û serokê me Çar parçeyên Kurdistan Bibê tu omîda me Bi tenê bi tenê Rêber û serokê me Çar parçeyên Kurdistan Bibê tu omîda me Berzanî hêja ye Gorî te bê canê me Berzanî hêja ye Gorî te bê rihê me. Heta Barzanî hebêt wê Barzanî pêşmergê Kurdistanê bin. Ew straneke min a nîdê heye. Heta yek pêşmerge, heta yek Barzanî hebe wê ew Barzanî pêşmergê welatê xwe bê. Ez ji gelê Kurd re tirsim ti carî tirsa wan nebê. Wê serfirazî û azadî para we bê. Belê mamosta destpêka xelekê te cêwazîkek xiste xeleka me de ku te bi cilê kurdî tu li vê derê amade bî. Niha jî em dixwazin ku tu bi helbestekî jî cêwaziyek dî tu bixî nava. Ji ber em wekî em hemû dizanin ku tu helbesta jî dinivîsî, tu helbestvanî jî, tu dikarî ji me re parçekî ji helbestê jî bêjî. Min dixwest ku stran bê lê çi bêjin? Dest bi helbestê bike û bike stran jî heger tu dikarî bi stranê re jî berdewam bikî. Baş e em ê vê helbestê bêjin me al û dewlet divê. Mûsîka kulo hêdîka. Navim ez navim navim jiyanê bê Kurdistan min al û dewlet divê azad bibê ji bin destan. Tu welatê Kurdayî berî Nûh û Mûsayî tu wargehê Kurdayî niştîmanê min. Min nexşê te nivîsand. Bi xwîna xwe yî sor pêşmerge me ser sînor niştîmanê me. Kesk û sor û spî û zer rengê ala me yî pîroz li bejna xwe ke bû Newroz Kurdistana me. Vê çi em ê vê îqam bişin. Her ew jî mecbûr in şêxan biçin. Repçe kulo xurt bêt de em xorta pêşmerga xurt kin ne waye? Ê. Nabin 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 jiyana bê Kurdistan Min al û dewlet divê azad bibim ji bin destan Nabim nabim ez nabim jiyana bê Kurdistan Min al û dewlet divê azad bibim ji bin destan. Ti welatê Kurdayî berî Nûh û Mûsayî Ti wargehêt Midyayî niştîmanê min Tu welatê Kurdayî berî Nûh û Mûsayî Tu wargehêt Kurdayî niştîmanê min Nabim nabim ez nabim jiyana bê Kurdistan Min al û dewlet divê Azad bibim ji bin destan. Min nexşê te nivîsand bi xwîna xwe yê sor, Pêşmerge me li ser sînor niştîmanê min. Min nexşê te nivîsand bi xwîna xwe yê sor, Pêşmerge me li ser sînor niştîmanê min. Nabim nabim ez nabim jiyana bê Kurdistan, min al û dewlet divê azad bibim ji bin destan. Kesk û sor û spî û zer rengê ala me yî pîroz. Bejna xwe bik bû Newroz Kurdistana min. Kesk û sor û spî û zer rengê ala me pîroz. Bejna xwe bik bû Newroz Kurdistana min. Nabim nabim ez nabim jiyana bê Kurdistan. Nabim nabim ez nabim jiyana bê Kurdistan. Min al û dewlet divê azad bibim ji bindestan. Min al û dewlet divê azad bibim ji bindestan. Belê. Ew qisêda min e nû dê belê. Gelek spas. Mamosta te carekî di lêdanekî xwe de gotibû ku min gelekî bêriya Rojava kiriye û ez dixwazim herim Rojava lê niha dagîr kiriye. Gelo di plana te de heye ku tu vê seredanê seredana Rojava jî bikî? Heta pûçî hebin, heta sûretê Ocalan heye ez naçime Rojava. Ji ber împeratorek ji zorê û zordariyê ye, împeradoriya dijî Kurda ye, valakirina Kurdistanê ye. Ez geleke cara dinivîsênim, ez nivîskar jî dinivîsênim, ne ku ez dibêjim seretanek bû hate nav Kurdistanê tev de. Ji salên hefteyî ve heta niha li dijî kurdayetiyê Belê mamosta me dixwest em gelek pirsê siyasî jî hene bi siyasetê ve girêdayî em ji te bikin ji ber ku te jiyanek siyasî jî kiribû lê bi rastî dema me jî bi dawî hat ez daxwaza lêborînê ji wa kesa kim yê ku me nikarîbû em komentên wan bixwînin em daxwaziyên wan bi cih bînin lê ji berî ku em dawî bînin gotina te ya dawî çi ye mamosta? Belê na tenê tu stranekî jî ji me re bêjî çawa? Gotina dawî. Belê. Înşallah Kurdistan azad bibe û her Barzanî serokê me be. Belê. Ev mala pîroz şansekî mezin e geş Kurda re hatiye bi sedên sala xizmeta şoreşên Kurdî de laşê netewî ye, fikra netewî ye, tenê rêbaza pîroz e û îsbat jî kir. In hilbijartinên dawî jî ser mistewa Iraqê û dinyayê hemîkî keseke nikare li ser Barzanî re biqevê zê reqema herî bilind de di siyaseta Rojhilata Navîn tenê de ne di nav Kurda tenê de û ev qasê dî çi dikin çawa dikin cehşîtiya xwe dikin wê nexem bê Barzaniyet wekû deryeke firreha dîqa qirêjê li ber xwe dibê yanî weke behrê ye te fêm kir bila miletê me omîdar bê min bi xwe di çavê serok de azadî û serxwebûn dît. Ku te jî nameya wî gihande milet ku te. Silavî ji we re ez destê wî maç dikim Xwedê emrekî dirêj bidê wî. Wekî dî ji xortê me re dibêjim ji gencê me re dibêjim li ser enternetê li wekî dî berê xwe bidin vê dezgeha pîroz rojane di xizmeta we de ye. Di xizmeta Kurdistanê de lê bi taybetî şansekî me yê baş e van camê re Dezgehek ava kiriye bo Rojavayê Kurdistan, kesên penaber, kesên hundir û kesê li her cihî xwe bigihênê de derî vekiriye ji we re. Ez bawer dikim ez bê wasita hatime. Her kes karê xwe bigihênê û her kes karê guhdarî. Belê, dezgeha rêwaz, dezgeha her kesekî, her kurdekî ye ku yê ku berê xwe bidiyê, em jî amade ne ku xizmeta wa bikin mamosta. Yanî we ez kirim endam tê de? Belê, belê her kurdekî welatperwer, welatpîroz ew jî endam e di dezgeha rêwaz de û tu jî mamosteyek ji wan mamosta yî. Vê ca min straneke nû heye ji bo sirûdek min çêkiribû ji bo Gora Barzanî nizanim kê min hûnê bibûrin yanî yek tenê du saeta camêr alîkarî prova kirî û stodyo teng bû me nikarîbû tembûrê û gelek aleta rojên pêş ez ê li televîzyona bi rengekî orkestra tişt bêjim wê xweştir bê ez têşim ez ne ku hecetê dikim hene ve pirs dikim. Belê belê wek hûn zanin em Lê me qedrê wa girt me got. Belê hinekî rewşa wî ya tenduristî jî ne baş bû lê ewî Her mêvandariya programa Dengê Hunerê kir mamosta te. Va bi refan têne berzan têne ser merqeda pîroz Ey Berzanî bavê Kurdan careke dî min ê dikin soz. Belê. Belê mamosta tu kekê Macid xwe hazir bikin ji amade bikin stranê re ta ez xatir ji guhdar û bînera Bixwazim guhdar û bîner û şopînerên me ez daxwaza lêborînê we dikim yê ku me nikarî em komêntê we bixwînin. Ez spasiya mamosta hunermend Şevger Hovik dikim. Ez spasiya Macid jî kim ku îro bi me re amade bû. Her wiha spasiyek taybet ji bo hevkarê min Şivan jî. Ta xelekek dî bimînin xêr û xweşiyê de û niha jî li gel stranekî. Kay kaybinte. Berzan têne ser merqeda pîroz Va bi rifan têne Berzan têne ser merqeda pîroz Ey Berzanî qubleta Kurd vaye dîsem nû dikin soz Ey Berzanî qubleta Kurd vaye dîsem nû dikin soz. Her kes îro te nas dike qesda mazarê te dike Her kes îro te nas dike qesda mazarê te dike Bê şanazî xwe diçemînin ber kilên te gulan rêz dike Ber kilên te xwe diçemînin îro gulan van dikin rê. Aylan avaras tel dergê Sofya de Aylan avaras tel dergê Sofya de Dagodoza Kurd binasin Kurd netewe Kurd millete Dagodoza Kurd binasin Kurd netewe Kurd millete Kahramanı Sadibistan Tifink desta tebernede Kahramanı Sadibistan Tifink desta tebernede Tego Kurdistan yanaman Li hember düşmeni Kurda. Tego Kurdistan yaman Li hember düşmeni Kurda. Belê du parçe dî Thank you.